Konseya Ewlehiyê ya Neteweyên Yekbûyî ji bo nirxandina pêvajoya jî nû ve sepandina dorpêçan li ser Komara Îslamî civînek awarte li dar xist. Nûnerê Amerîkayê daxwaza aktivkirina mekanîzmaya dorpêçan kir, di heman demê de Rusya û Çînê ev pêvajo nekanûnî bînav kirin. Nûnerê Amerîkayê li Neteweyên Yekbûyî got ku yedekên uranyuma devlementkiriyên Îranê ji yên her velatekî dinibe bernameyeke çekin atomî zêdetirin. Nûnerê Britanyayê li Konseya Ewlehiyê ayê yê nikare ji 400 kilogramî zêdetir uranyuma devlementkirî ya sedîşest li Îranê bibîne. Nûnerê Rusyayê li Neteweyên Yekbûyî ne İsraîl bû, ne İran ku dest bi aloziyê kir. İranê 5 devreyên danûstandinan li dar xist û êrîş İsraîl bû. Nûnerê Rusyayê bernameya nukleerî ya Îranê êdî dibin çavdêriya Konseya Ewlehiyê ya NY de nîne. Iddiaya 3 welatên Ewropî ya sepandina mekanîzmaya tetikê nayê kebûlkirin. Nûnerê Çînê cihbicihkirina mekanîzmaya tetikê piştî êrîşa li ser tesîsên nukleerî yên Îranê bûye sedema zêdebûna aloziyan. Nûnerê Yekîtiya Ewropayê em daxwaz dikin ku Îran vegere pabend bûnin swê û peymana nebelavbûne.